Dem baş şagirtên hêjan, hûn çawa ne? Borê mamoste Danîş, mamoste Zanyarî, refê yazdeha. Waneya me îro çi ye? Tevnên ê lawira. Me di waneyê xwe yê borî de vir, me şane vir, me got ew şane parvebûn tê de çêdibe dibe du şane û her du şane dibine çar û berdewam dike bûna bibe çi? Gelek şane têne gel hev bûna 40 ceme çêbike, tevn ceme çêdike. Temam? Ev tevn têne gel hev 40 ceme çêdikin, lebat çêdikin. Ev lebat dibine çi? Dibine pergal û ev pergal dibine laşê zindî çêdikin. Lê belê em me çi bir, me şane bir û me nas kir parvebûnê mîtozî û meyozî çawa parvebûn tê de çêdibe. Em hatin gihana tevn. Tevnê şînatî me bir, em niha gihane çi? Em gihana tevnên lawira. Tevnên lawira jî ji çar beşa pêk tê. Tevnên epîtîlyom û ê girêdar û ê masûlkeyî û ê sinerî. Temam? Li vê derê em ê yeko yeko em ê fêrî va tivnan bin, tivnê lawra. Tivna epîtîlyom. Ev çi ye ev nakê? Ev tivin laş ji derve ve, laş ji derve ve çi dike? Dorpêç dike. Weke çi? Weke em bêjin çerm. Temam? Yan bêjin lebatên hundirû û lêvikan rûpeş dike. Temam? Weke çi? Weke em bêjin roviyan ya em bêjin damarên xwînî ya em bêjin lêvikên glîzên ya em bêjin ê xwehdanê. Temam? Şaneyên van tivna çawa ne mamoste? Li ser qateke binyatî têne bicihkirin, qateke binyatî têne cihkirin. Hûn dibînin valahî di navbera valahî di navbera wan de tune ye. Valahî di navbera şaneyên wan de tune ye. Ji ber vê yekê heyberên di navbera wan de bi awayekî kêm in. Temam? Li vê derê damarên xwînê jî nînin. Li vê derê heyberên tîmarê û bermahî bi taybetiya ya belavkirinê taybetiya ya belavkirinê têne çi têne veguhezandin. Temam? Têne veguhezandin. Li vê derê mamoste gava go şanin gava go karê xwe dikê ev tevin şanin ji wanakê çawa çêdibê ya xira dibin yan jî dimirin. Temam? Bes li vê derê me got çi heye? Parvebûn li vê derê heye. Parvebûn bi şanin çêdibê bûna çi? Bûna şaneyên nû bidê û cihê wanakê were dagirtin û şûndan çê. Temam? Li vê derê em karin bigihne encamna û em irkna wênakê nas bikin çi ye. Irkê wênakê yekem çi ye? Nixumandina û parîzera. Ji navê xuya ye nixumandin di nixumênê û paristinayê dikê, temam? Paristina paristinê jî dikê weke çi mamoste? Ve paristina laş dikê û lebatên wê weke çi? Weke ê çerm. Temam? Weke çerm ê lawira. Û ya duwa yê çi ne? Ê lêvikî ne. Temam? Ê lêvikî çi ne mamoste? Heya lêvikên êgo heyberên xwe ji hundirû û hene êgo ji derve ve. Temam? Em bêjin ê hundirû mamoste weke lêvikên çi? Weke lêvikên ê adrenalîn. Temam? Êgo heybera xwe, heyberê xwe di li ku derê li derve de li hundirû de dihilbirîn. Temam? Û li ê derveyî êgo hilbirandina xwe ji derve ve dihilbirînin weke çi ne mamoste? Em bêjin meselen ê lêvikên ê xwehdanê. Temam? Lêvikên xwehdanê ji derve ve hilbirandina xwe dikin. Em epîtîlyom me nas kir çi ye? Epîtîlyom gorî teşeya xwe û dariştina xwe û qaseya qateyên ê şaneyên xwe debaş dibê dibê çi? Dibê sê tevn. Tamam? Ya yekem ya hêsan e û ya yekbûyî ye û ya veguhêz e. Li vê derê em ê niha ya hêsan bin. Li vê derê mamoste ji bo ku karibê ev irkê xwe bike. Ji qateyekê ji şaneyan pêk tê. Temam? Hûn dibînin ji qateyekê ji şaneyan pêk tê. Ji bo karibê irkê xwe bike. Hin ji irkê wê nake çi ye? Lê veger mamoste. Me got ya yekem em bêjin mijandinê di roviyan de dike ji bo ev tîmara got dikeve hundirû de dimjê mijandinê alîkariya mijandinê dike ji bo laş jê pêwîstiyê bigire û hilbirandina çi jî ya dua hilbirandina hilbirandina tevnên lêvikî temam bêjin meselen lêvikê îngilîzê yan bêjin lêvikê xwehdanê. Û ya siya çi ye? Ya siya pêkanîna pêkanîna şaneyên zayendî ji bav çi tê tovan temam û ji dê hêkan bûna çi bûna hêka pergirtî bidê me. Temam mamoste. Ev me nas kir ya hêsan. Em ê niha ên ya yekbûyî. Ya yekbûyî çawa ye mamoste? Ev te, ev tivin jî ji çend qateyên ku şaneyan pêk tên. Ev tivin ji çend qateyên ku ji şaneyan pêk tên. Irkê wê nakê çi ye mamoste? Irkê wê nakê irkê wê paristinê dikê. Paristina çi dikê? Paristina van tivnên ê di bin xwe re. Temam? Paristina tevnên ê di bin xwe re dikê. Çi tevnên bin wê de bê ev paristina wê nakê dikin. Lê belê li ser çi tê dênandin? Li ser perikeke binyatî tê dênandin. Temam? Ser qateyeke binyatî tê bicihkirin. Şaneyên êgo di rêza binyatî de çawa ne? Bi teşeyeke çi de ne? Teşeyeke kapî de ne. Temam? Dibînin teşeya wê? Di teşeyeke çawa de ye? Di teşeyeke kapî de ne. Tamam? Şaneyên wanakê çawa ne? Tivnên wan, tovikên wanakê çawa ne? Tovikên wan mezin in. Dibînin tovikên wanakê çawa ne? Tovikên wan di teşeyeke kapî de ne. Tovikên wanakê çawa ne? Mezin in. Lê belê bi sîtoplazma jî, sîtoplazma jî di hundirwê wa de çilo ye? Sîtoplazmaka xwedî sîtoplazmaka têr e. Lê belê jor çawa ye? Teşeyên şaneyên jor çawa ye? Teşeyên wanakê cuda ne. Tamam? Li vê derê ji bo ku ev şane gava ku karê xwe dikê hin ji wanakê dimirin ne, hin ji wanakê dimirin ya xira dibin. Ji bo şûndana wanakê çi çêdibe? Parvebûn çêdibe û cihê wanakê têne girtin. Tamam. Li vê derê me yekbûyî jî xilas kir. Em gihane ku derê em gihane ê veguhêz. Li vê derê şaneyên wan a kê çawa ne mamoste? Şaneyên wan di teşeyeke kapî de ne. Tamam. Şaneyên wan di teşeyeke kapî de ne. Lê belê irkê wan kên çi ye? Çûnehev û ji hevçûnê pêk tînin. Tamam. Çûnehev û ji hevçûnê pêk tînin. Û ê dervey wênakê çawa ne? Kofî ne. Tamam. Ê şaneyên wanakê kapî ne û çûnehev û ji hevçûnê pêk tînin û ji aliyê derve ve çawa ne? Kofî ne. Tamam. Kofî ne. Li vê derê mamoste di navbera şaneyên wênakê de çi heye? Heyber heye. Tamam? Heyberek di navbera şaneyên wênakê de heye. Ev heyber alîkariya yê çi dike? Alîkariya va şaneyan dike gava çûne hev û ji hev çûn çêdibe dihêlê ku bişemtin û werine li ser hev werine rêzkirin. Tamam? Heyberek di navbera wan de heye gava ku çûne hev û ji hev çûn çêdibe şemtandin va şaneyan re çêdibe û dihêlê ku ev heyber dihêlê ku werine li ser hev. Ev di çi de heye? Di boriya mîzê de û di kîsên mîzê de rûpeş dikin ev tim. Tamam mamoste. Li vê derê me ya epîtîlyom me dawî kir. Niha me êne çi? Em ê êne ya girêdar. Em dibêjin girêdar. Ji navê xwe xuya ye çi ye? Ji navê xwe xuya ye inu tiştekî bi hevdû ve girê dê. Tamam? Û madam navê wan tivnên girêdar e mana tu çi dikê? Tivnan bi hevdû ve girê dê. Em bêjin weke çi? Weke tivnên ê weke çi mamoste? Weke masûlkeyan û hestûwa bi hevdû ve dihêlê ku werine girêdan. Tamam? Şaneyên van tivna çawa ne mamoste? Şaneyên van tivnan li ser qateke binyatî têne bicihkirin. Lê belê hûn dibînin ev ê hanakê valahî ê epîtîlyum valahî di navbera wan de nebû. Lê belê ev nakê çawa ne? Ev valahî di navbera wan de heye. Hevaye valahî di navbera wan de heye. Ji ber vê yekê heyberên din hene ew heyber dibin yan rûn bê meselen tamam rûn bin weka plazmaya xwînê yan em bêjin. Kolacîn bî temam ya celat ku ne kolacîn heya go celatînî bî û heya go çawa bêjî Heye ku hişk bê weke diya di hestûwa de. Temam, em bêjin ew heyî ber çawa ye, rûn bê weke di plazmaya xwînê de û ya jelatînî bê yan em bêjin hişk bê weke di hestûwan de. Irkên tevnên ê girêdar. Ya yekem çi ye? Piştgiriyê piştgiriyê laş dikê. Temam. Ya duwa Ya duwa çi dike? Veguhestina veguhestina tîmarê di navbera şaneyên laş de. Temam. Ya siya ya siya paristina paristina laş dike li hemberî çi? Li hemberî nexweşiya. Temam. Ya siya ya çara rolekê di gava go xwîn tê xuta go qemûşkirin tê girtin rolekê di qemûşkirina qemûşkirina ya birîna de dike. Tamam. Ew jî ya girêdar jî li çar beşan tê li siya tê debaşkirin. Ya yekem propêr, ya duwa ya tivnên qereqodeyê wê damarî. Tamam. Ê propêr çawa ne mamoste? Ew li vê derê şaneyên van tivnan li ser qateka binyatî ne. Temam. Valahî di navbera wan de heye. Lê belê ji çi pêk tê? Ji ya yekem ji lîfên ji lîfên go kolacîn ji lîfên kolacîn ê go bi navê lîfên spî lîfên spî tê naskirin temam lîfên ê kolacîn ê go bi navê lîfên spî tê naskirin û ya duwa ji lîfên ê nerm ê go çi tê de heye heybera el asîtîn tê de heye temam heybera asîtîn tê de heye jê re ji bi navê çi bi lîfên zer tê naskirin. Em ê niha nas bikin lîfên spî çi ne û lîfên zer çi ne mamoste. Lîfên spî ji heybereke protînî ya bi navê kolacîn tê nasîkirin. Temam ev lîfa spî çawa ye? Bi hêz e. Û lîfên zer çawa ye? Lîfên zer ev jî ji heybereke protînî ya ku bi navê L-asîtîn tê nasîkirin. Û em dibêjin nerm e ne? Mana tu çi dikî? Nermbûnê didê çi? Nermbûnê didê tevnên ê girêdar. Tamam? Ev me bir. Em gihane çi? Em gihane ê qereqodeyê. Tevnên ê qereqodeyê ji navê xwe xuya ye. Piştgiriyê piştgiriya laş dikê. Tamam? Li ser ê qereqodeyê çi tê dênandin? Li ser tevnên ê qereqode masolke têne bicihkirin. Tamam? Li vê derê dibê ku weka hestûwan hişk bê, em bêjin weka hestûwan hişk bê ya em bêjin weka kerkerokê çi bê li vê derê nerm bê. Tamam? Ya em bêjin weka hestûwan hişk bê yan weka kerkerokê nerm bê. Ev qereqode jî çû em werine ê damarî. Ev jî ji navê xwe xuya ye. Ji çi pêk tê? Ji ji xwîn, ji ev jî ji xwîn û ji lenf pêk tê. Ji xwîn û ê lenf pêk tê. Tamam? Li vê derê heybera ku di nava di nava şaneyên xwînê de jê re çi dibêjin heybereke rûnî ye jê re dibêjin plazma ya xwînê. Temam? Em werin em dibêjin xwîn lê belê em lenf em naskin lenf çi ye? Em karin di waneya xwe de rûpela hefteyî em neyzênin di waneyek dênane em karin wê naskin giroverkên sor û ê spî û plazma em naskin çi ne. Temam? Li vê derê lenf çi ye mamoste? Ev jî heybereke rûnî ye. Rengê yê nakê bi ser çi ve çi? Bi ser zere ve çi. Temam? Çi tê de heye mamoste? Çima em nabêjin sor e? Ji ber ku groverkên spî tê de hene û protîn tê de hene û çi jî tê de heye? Protîn jî tê de heye û plazma jî tê de heye lê belê groverkên sor tê de tune ne. Tamam? Ber vê yekê rengekî wê rengê wê nake çê bi ser zere bibe. Tevnên masûlkeyî. Tevnên tevnên masûlkeyî ev tevn ji qata mesîdêrim pêk tê. Tamam çê dibê ji qata mesîdêrim pêk tê. Em dibêjin masûlkeyî mana tu çi ji lîfên ê masûlkeyî pêk tê û ji masûlkeyan. Ji û masûlkeyan jî çi dike pêk tînê. Temam. Em dibêjin masûlke mana tu tevger dikeve bala me de. Ji bo tevgerê jî ev tevnên masûlkeyî çûne hev û ji hevçûnê pêk tînê. Û tevnên masûlkeyî çawa ne? Yê herî tevnên herî belavkirî li laşê lawira ne. Temam. Ê herî belavkirî di laş de tevnên ê masûlkeyî ne. Tevnên masûlkeyî jî dibê du beş ê helû û ê çi ê bixêzik. Temam? Ê helû ev nakê ji çi pêk tê? Hejmarek çi dihewînê mamosteya helû? Hejmarekê ji çi dihewînê? Hejmarekê ji lîfên masûlkeyan ji lîfên masûlkeyan dihewînê. Temam? Û qaseyeke kêm ji sîtoplazma û ji ji çi jî ji tovikên ku di teşeya di ji tovikeke ku di teşeya çi de ye di teşeya hêka de dihewînê. Ev ê hilû çawa ne mamoste? Teşeya wan nake zirav e, temam û dirêjekî ye. Lê belê ji her du rexan ve yan ji her du aliyan ve çawa ye? Tûj e. Temam? Hûn dibînin çawa ye? Yanî ji her du aliyan ve tûj e û zirav e û dirêjekî ye. Temam? Ev ê ê hilû li ku derê hene? Di pergala valakirinê de û di pergala bêhndanê de û di çerm de jî hene û di lebatên ê lebatên ê bêhndanê de jî hene û di dîwarê damarên xwînê de jî hene û di coya helandinê de jî têne dîtin. Temam? Taybetmendiyê çi ne? Dirêjahiya lîfên ê ev dirêjahiya han dirêjahiya lîfên masolkeyên hulû bi çawa ye li ji hevdû cuda ye. Di beşê laş de hemûkî de ji hevdû cuda ye. Temam? Û groverkên ê tarî û groverkên ê rûnî tê de tune ne û li vê derê bê bê xwesteka mirov bi karê xwe radibe. Tamam. Em ê niha çine çi? Em ê niha çine ya dalî ya tevnên ê sinerî. Tevnên sinerî ji navê xwe xuya ye. Tamam. Ev tivin me got yê masûlkeyî ji mesîdêrim çêdibin. Ê sinerî li vê derê ji ektîdêrim çêdibin. Tamam. Çi pêk tê? Ji şaneyên ê sinerî û ji lîfên şaneyên sinerî û ji lîfên sinerî û ji sineran pêk tê. Temam. Li vê derê irkê wênakê çi ye? Girêdan girêdanê di navbera girêdanê di navbera çi de dikê? Girêdanê di navbera irkê irkê laş de ê cuda de giringiyeke mezin di vî karî dirabê. Temam. Girêdana ku di navbera irkên laş de giringiyeke mezin dirabê vî tiştî. Temam. Û em bêjin çi jî dikê ev nakê. Li vê derê bersivdana bersivdana meselen ku em bêjin hoşiyarên hişyarên ê derve û ê hindirû. Bersiva wan nakê dê. Em dibêjin siner mana tu bersivdan tê de heye. Bersivdana çi dikê? Ya hişyarên ê ji derve ve û ê ji hindirû ve. Temam mamoste. Li vê derê me waneya xwe bi dawî kir û em bimênin di xweşiyê de.